İstanbul'e bi behra xwe navdar e. Gelekî mirov jî vê behrê ku hûn dibînin debara xwe dikin. Hin ji wan masî digirin û hin ji wan jî mîdyê digirin û jiyana xwe didomînin. Kesên ku bi mîdyayê debara xwe dikin jî piranî ji wan Kurdin. Dem baş temaşevanê neja berê bajarê Stenbolê bername karê nû em cardin li pêşberî ne îro me karê mîdyayê bikin. Mîdyê sewalek em dikarin bêjin ji behrê dertê û tê xwarin lê çawa tê derdxistin, çawa tê xwarin çêkirina wî çawa kîjan beşa derbas be em ê ya çêkin na em li ber behrê ne amadekarî heye li vê derê ka min erin karkerên vê derê çawa xwe berê avê bidin wê mîdyaya çawa derxin em ê çi bikin kerem kin em temaşe bikin. Serê sibê zû ye em bi karkerê mîdyayê ra berê xwe didin ber behrê. Karkerê ku wê bikeve bin avê cilê taybet li xwe dike. Ji ber mîdyayê dibinê behrê daye dema derxistina mîdya her tim destpêkê da ev amadekarî tê kirin. Em hêdiyê dest pê dikin na wê karkerê ji bo mîdyayê xwe berê avê bide kekî Ümran cemmeye em bêjin roj baş serê sibê gelekî zû ye jî kekî Ümran nihayê çi bike karkera karkerê karker xwe şidand giranî pişta xwe girê da ji bo gol binê avê karibe bisekine av wî nebe wê dakeve jêr kompresör û jeneratörê ji bo hewa bêhnê bistîne وای موجی شغلان تانا و دا که به دستا و بده هف و بده هف تخت فیله جه مجبور برای چوالادن. بله، ایمجی ویا بکنم خونه کارم برای آوی بدن. تمام شوان نجام خونه کارم برای آوی بدن بلکه هم حسیتیه که همون ایکش لازمه. زحمته. زحمتش بومه یعنی هم کارن zarar دن خو. هم کارمولو جیب کشی گریداناوی و چیکایی هجبو گو نت ببینم. او هم جبو که بیم بستینه هم جبو گرانی چه به و دبنه آوی درنه که به. avjî wî nebe niha amadekarî dike roje çend mesela saetek de çiqas mîdyayê dikare derxe? Li gora cêgo daketiye wek çawa ji wer bêjim dakev kekê Murat em xwe neskin dema ku mîdyê nêzik dakevin ebkî dijî ana kekê Murat fîla xwe avêst û yana dakeve avê ji bo got mîdya derxe. Belê na xwe davêje avê xwe berê avê dide أنا عزريا خاني خبرة بني أفيد كه. والله براسي إذا خوش عفيد ترسم هيك. زانبون جر لازم. زانبونك باش لازم جرا. زانبونك زاف باش جر لازم. و هوال جبني أفي ميديا درخ أمجد بدري برام تخم شوالا وبنت حياة جي باقش كرني. Karkerên bin behrê xwe berê avê dide em ji li benda wî disekinin heta mîdyê derxe. Di vê beşê da kesekî dikeve behrê, du kes jî li ber behrê disekine û beriya derketina karkerên din wî benê dikişînin. Beşekî gelekî talûkeyê jî. Navê me Emran e, ez ji Kolana Mêrdînê me. Em باغلی مرکز مردین شخربه قبل ما اجمال بات مالا سماوی ما شنو تو حش صلاح 1008 و نهادم ناویشی دنه اویش مشباب خواه دا اف سنتم جم دیا خو باب خواه حلی مدد ویش سنتی کر براستی ایشه ما چقام هاتن کلان استنبولی من نزانی بو ام چی کاری بکن زحمتی ما دکشاند مرونی ما دی ایشه می دیاده بون چه دکرن مجبو امجی کارم بکن چونکی بو زمان مجی ترکیه من از tam tekmil bu melgelek şoğla kabul edikrim. Yani Türk dibêjin seyyar satıcı. Me dest da seyyarê û çûk me ev iş çê dikir pêşiye me malê mutfaxa xwe çê dikir. Dur
zaman derbas bu pevci ki peve hem derbasi atölye bun hem derbasi imalatxana bun resmi qademe qademe حياة شيا دستما ما أفيش ما زنكر بله ما مدي جبارينا درد خستم ما براد كري إيرام جباري دردخن نامی دیمه یکم درکت او کارکرین کو کتبو بنه آوه میدیه اون دبینن درکت امجی نادکشinin براستی پرگرانه 2, 3. Tamam. Tamam 1, 2, 3. هم گرانه هم جی تعلقای به هیچ برکو کبری و داره شمتن هذا استيفان نشم كيكو عمرنا ميديا ما يعول نوصل أري درباس çuvalama bugün. Çuvalama. Ana metekin çuvalana. Evet çiçek am normalde var nagirin. Can çiçek. Abi avana mon nagirin. Yazmete mona rana ejeni. Çima tuana nagri? Avana çünkü çekrina van zahmete. و خورنا و چینا یعنی کر درباسی نبا و نباش بگم وکن و پاکش بکن. به تماشاvan نجات سری دا براستی کارکی گلکی بشنوی هنه سری دا امچون بحره به کارکرین میدیرا کارکرین میدیه خبری آوهدان سری دا جبر که اونه کی تعلقه بو او آوجنیام جتنه بو خبری آوه ندا کارکرین میدیه خبری آوهدا جو دره دبنه آوهدا دبنه بحره دا میدیه درخست و درخست سری رو دور داجی او میدیه کو درخست me خسته توربا به کارکرین میدیه را دیسا حياة شوال تجيب بنوصل؟ دو قوة شوالك. دو قوة شوالك. شوالي ما أنا تكميل بو. أنا شو أتقول ده؟ بدأ بيشيء. شوالك كده حاضركم؟ روجك ودموناتن شان شوال تجدكن هيك عمره؟ سي شوال، تشيل شوال، لجورا. تشيل شوال لجورا خاصنا مشترينا. اجب کارکرین میدیرا چوالات تجدکم. هر دو قوه میدیه چوالک تجدکه. دنافدا کیز جی و گلکی چتن دنجی هنه. براستی هنگ جی بهنگ گران جناف بلاف دبه. Ev kevjali ava şorun abarene. Evana goşte midya dixun. Qaşık ye midya jiwan dixun. Qaşık ye midya. Abvan qısqaca zevdikin. Evet, zevdike. Evana göreva keredi bine. Yoksa kuje o Evana avlu dixin devi xo. Farne qad dixun avlu dixin devi xo. Havaya devi ve ure. Çavi ve ne bine çavi xo vay derdixe. Evana özellik avan çavi xo. Najme aciz biye. Belli yani jme geleki aciz biye. Ev salyangoz kalkuma. Emi bere bahre bindisa. Mala بلا هر مالا خو هر مالا خو وان ساليانغوز evana jî salyangoz ava şorun goştê wan jî tên xwarin selata goştê wan çêdibe newsa dikelînin goştê nav da derdixin her tişt ji barê tê xwarin misafe Şafiya re İmam Şafî gotiya ji barê bavê min derkeve bixwar newsa Kurd jî ji barê çi derdikevin dixwin ji xwe rastî vitamîna wan zafe newsa
karê midiyê rojek da xelas nabe û ev kar diroj didome. Bi milyonan mirov debara xwe bi midyayê dikin. Derxistina wan lib li jêr bi desta didihe ve gomerotek hevnav herda pembo û me merov pembo ji serê şehka bidihev. Heynê ewlo binê avê de ew jî her de em ji herdê û ji kevra wan didin hev lib. Em dixin fîla derdikeve ser hewşê çawa got derket hewşê pêve aman her du qovek dixin çuwalikî sistem ûloye çünkü du qovek çuwalik düzena wê bi sala de ûloye em ji vêna dewam dikin. Carna rojê 10-15 çiwal midyê jî dikarin ji binê behrê derxin. Lê dema midyê piçûk bin jî karker xweza diparêzin û wan midyeyê piçûk cardin berî avê didin. Lê ev beş bi rastî jî ji bo min gelekî cuda ye. Bê temaşevan nêce piştî ku midyê xwe ji bahrê derxist xiste torbeya û hatin nal atölyeye nusekeke Ümran. Li vê derê me çi bikin? Em midya mekîna midya paqijkirinê ye. Qaşirkê wan ewşê qaşirkê wan ji bo ku paqij bike ev mekîne lazim e ji me re. Ana ew midya ku me ji barê derxistin me xistin çuwala em ê bera mekînê din û em ê mekînê bişixulînin. Yani em dikarin bejin gava ewil cara ewil divir de tê paqijkirin. Erê. Çi dike ew paqijkirin çi ye? Yani qaşirê ra dike an jî dişo. Qaşirkê wê ser qaşirkê wê paqij dike û dişo. Dişo piştî em desta ve dikin. Ve dikin. Belê tamam em torba xwe hildin qazî. Ha em devê. Ez torbeyek bînim. Ka torbe bise giran e em hev bigrin. Ez bikar bim. Kaş bikim. Ka bisekin. Ulan hev hildin. Na Bu kirêjin. ev kirêja wan here. Ev mekîne lazım. Kirêjê tiştên ku ji barê derketine te de gelek hene. Ev kirêjiya wî hemû wê li ser rabin wisa. Erê. Dibînin kirêjiya wî gelek zêde ye. Ev kirêjî na piştî ku kev makînê ser rabe lê hêve nebe dîsa girtî be piştî ku me ji makîneyê derxist em ê kêr bikin û çaxêjiyê wê vebe. Em yadin şekin. Ev torbe çend kilo ne? 25 kilo. Wow. Serî yildin. Ka bise dekak. Ki ew bêhna ava barê heye duwan de. Bêhna wî zêde ye. İş bê zahmet çê nabe. Aynen. Rastî ji gelekî zehmet e. Ev qapaqa wê bo gonerjin. Li çav hîsek namî tu tel bikî. Bêhna wî gelekî zêde ye. Piştî behrê em derbasî atölyeya paqijkirinê dibin. Li vir di serî da em midyeya ji bo paqij bibe ew kirêjiya navê jî jê biçe makîneyek da derbas dikin. Xasî nîv saet di makîneyê da dimîne. Û paşê em derdixin û dixine ser masekî li wir paqij dikin. Xiste torbe ve carê jî me berê xwe da atölyeya paqijkirinê. Li wê derê jî gelekî karker hebûn. Bi rastî karekî wisa ku paqijkirina wî gelekî giring e ji ber ku ji binê behrê dertê di nav qirişkû û kuma toze dertê ji ber ku paqij be çend beşa derbas be. Di serî de makîneyek hebû. Ew makîne beşa yekem e dûr qasî nîv saet 40 deqe midyê di makînê de diçe û tê dema ku diçe û tê midyên hevdû dikevin. Piştî ku midyên hevdû dikevin paqij dibe. Piştî ku ji makînê ji derdixin vê jare dîsa berê avê didin û dûr da kêr dikin. Belê niha me midyê xwe ji makînê derxist vala kir. Hinekî av serwan derreşand û paqij kir.
Dinav da şikesti hebûn, wan şikesti em derdixin û davêjin, piştî ku em şikesti derdixin û davêjin vê carê jî em vedikin wisa. Vedikin û davêjin nav teşta xwe. Teşta avê. Niha em li vir em ev divê beşê da em çi dikin tu dikarî ji me re wisa bas bikî. Em çawa vedikin, em wisa bi kêrê vedikin wisa. Evana bi kêrê vedikin ana we gotu dibîne. Kêrê me kêrê xwarinê ne normalde. Belê. Em wan li gora midya jê dikin. Li gora midya em heyar dikin kêrê xwe. Belê. Ava te hebkî divekirina wê rehet a fêkî ye. A fêkiye ya, ata amîdiye. A orijinal evana ye. Ji ber ku em nizanim ta fêkiye da ye. Vêna vana zaf giran e û zehmetê nizam bin zehmet te jê re wê destê xwe jêke. Ana te got em çawa paqij dibe binêwî. Naz bir de qirêjayî heye? Ana divê de qirêjayî tune. Tune. Çûkî me evana şuşt. Ama em yek û nûh vekin qirêjaya wê çawa disekine û çawa xelas dibe. Tamam, kamle birin. Ana havayê me hilda. Tamam. Ana min kêlekê wê qirêjin. Belê. Em davêjin nava wê ew qirêja wê nerm dibe. Çawa got nerm bû pê ve Belê. tu radihêjî awlo tu bi desta Yek bir yek çet. Yek Nasıl bir yek. hebo em dişo. hebû ji bo got qûm qet di hundirê wê nemîne binere. Na paqij bu kum tune na. No. Na kum tune. Ev ya ji bo tijikirine hazır ne olsa Ana amade. awlo amade ye. Yani geleki beşin aveda derbas beş bir kud nav da qirêjahî geleki zêde ye. Em dema vetkinjî dixin nav avêjî piştî ku ji avêj derdixin cardin dişon piştî ku Lib dişon dîs. lib yek bir yek ne olsa. Bir yek bir yek. Heb dişon piştî wê amade dibe. û em ew dikin. Ters çekim, ay dîsa ters çekim. Destê xwe jêke. Ez xwe birîndar kim îro wisa xwe. Em divê beşê da yek bi yek mîdyaya bi kêrê qeş dikin û giyayê navê jê dikin. Ji bo min ev beş gelekî zor bû. Ji ber ku kêr bi talûkeyê û heta hîn bûm destê min jî eşiya. Piştî jêkirina giyaya em mîdyaya dixin nav teşta avê. Ser tezgahê vekirnê em bi kêra dîse dişon û em lib wan bi kêrê vedikin. Çawa got me bi kêrê vekir pê ve midye vekirî ji bo got qûma wan nava wan di qûm hebe şexes xwebera nava wê de teştê me tija avin em davêjin nav ava paqij di wan teşta de ew qûma birê midye xwebera dide binê teştê. Na me teşta xwe tijî kir ve derê wedî yek qirêj me vekir nava wan paqij kir. Xişkî navê derxiz vêga jî mavê teştekî ku de av heye. Divir da jî em ya paqij dikin cardin wisa. Wisa yek bi yek destê xwe em paqij dikin. Berê qoveyekî dibin. Yeko em şey dikin. Ji ber wê em hem kontrol jî dikin ka paqij bê nebiye jî alîkî wisa. Piştî vî beşê em derbasî kîjan beş dibin keke. Du vênare em derbasî pî çêkirina pîlavê û dagirtina wê Em wiya çekin. Ew di navê birinc de çi heye? baharatê me sê çar çeşît baharat em lê dixin. û yaxa xwe ye. Ev ya zahmetiya ya herî mezin çi ye karê midiyê? Ev paqije wê ye. Paqije. Çûkî nav qirêjê de ye. Erê her dem Yani gelek xwarin hene bi qirêjî tê zehmet wê qirêjî ye. Ama xwarina wê xweş e. wisa dibin. Mike nexwariye. îro em ê îro bidin Fatoş xanim bila îro Fatoş xanim bixwe. Ez hez nakim de hevalê me Mustafa gelekî hez dike. Ew dikare 2-3 kîlo bixwe. Hûn dibînin ça paqij jî dibe dora wî binêre. Se yek bi yek em nav avê derdixin paqij dibe. Evê ku hûn dibînin jî goştê wî ye. Wisa em paqij dikin. Paşî xelas dibe yani dixede. Ji ber ku midye dema ji behrê derdê qirêje divê gelekî paqij bibe. Em ji heta amade dikin sê çar carî di nav avê da dişon û paqij dikin.
ji bo ku xera jî nebe em ji nav avê dernaxin û heta ku dayû be di avê de dihêlin. Pê temaşevanên neca me mîdiyê xwe xweşik paqij kir, şûşt, niha jî em hatin beşa dawî ne wisa em dikarin wisa bijin kekî Ümran. Di beşa dawî de em ê tijî bikin nava mîdiyê xwe. Lê me çawa tijî bikin, çi bixin navê dikarî hinek ji me bas bikî? Karin hinek bas bikin. Me birinca xwe çêkiriye. Birinca me tundirê biharat hene, çeşitê menî biharat hene. Herkes ew li gora xwe biharat eyar dike, ji gora tahma mîdiyê wan neyek be. Yani çi tedaye? Tu jî tedaye? Tu jî hepkî tu jî tê heye qarabiber, xwe, tu jî hinek hepkî tê heye û biharat û du biharat dicem dixin nava wê ew jî em bêjin Tirk dibêjin meslek sir. û nabêjin hemya. Niha em ê wî birincê devê mîdyayê vekin birinc bijin navê ne wisa piştî bipijin. Lê ji ber ku em ê her tişt bi desta bikin, me amadekariya xwe jî kir hûn levkê me dibînin, berriyê me dibînin ki bo necî serê me daye ji ber ku tiştekî nekeve nav mîdyê ne wisa. Por an jî tiştek bijan werhasıl tiştên wisa. Em dest pê bikin dixwazî kekî Ümran. Em ê Keremî valî bikin. Ev ya birincê me ye? Ev birinc. Birinca me ye. Ev birinc berê hatiye çêkirin. Meviya derxiz. Em çi bikin? Tu ji min re bêje? Em ê wilo bela bikin. Belav bikin ne? Erê. Ayara wî heye, ayara ku em dixin nav mîdiyê mesela em çi xasî dixin? Kevçiyekî dixine an jî du kevçî dixine. Binerine bê çi dikeve nav. Zehmeta wê pir e ama şixul gomero bihelime hûqesî giran mero nayê bi rastî. Ma kîjan şixul bê xwêdan derbas dibe. Îro dema menî dewleta me û bajarê em lê zehmet e, her şixul zehmet e. Her şixul di hundirê wê de giraniyê wê, xweşbûnê wê sekinandîn e. Di şixulê me jî tiştê xweş xwarina wê ye. Bi delalî got bi rastî çê bibe xwarina wê zaf xweş e. Na mîdiyê me şûştî hûn dibînin, me anî vê derê ev mîdiyê yê ku hûn dibînin me ji behrê derxistibû. Piştî ku me ji behrê derxist me du roj ji bi rastî em servan alaqedar dibin. Wisa paxijiya wê, ji bo paxijiyayê du roj diçe. Piştî ku me paxij kir xweşikî û du ava da derbas kir şûş najî em ê birinciyê bixin navê di beşa dawî da û wê paşê bikêlinin wisa nav xweşxaneyek de an jî sîtileyek da piştî wê ji bo firotanê amade bibe. Na ez jî tijîkim ka em binirin. Wê Beroşa me ye. Beroşa me ve. Beroşa me ve. Hinekî av tedaye tiştek dibe? Tiştek nabe. Ona Em tiştekî dixin binê mîdiyê? Na. Qet av bi avê dikele. Tenê bi avê tê. Av birinca çêkirî dikeve nava goştê xaf. Niha ev birinc çêbiye dema ku dikeve navê pir nerm nabe? Na. Pilor nabe yani? Ana me çêkine me fevre bînin pêşiyê ji bo dagirtinê min dî gotera hiştê hatê vê kelek wê hepkî awlo bişkîne jor newlo. Awlo. Ji bo got bêgirtin. Belê, piştî wî? Tewlo dagirt. Kîjan alî dadgirî? Fark nake. Kîjan alî ji te rahat be. Mesela aliyê vala ji bo me dirhet. Ez wisa dibe? Te hepkî zaf dagirt. Çaxa got ez zaf dagirtibe ne jor de. Ji kêleka de, ji kêleka de hatê wilo bikişîne. Serê tiliye. Kaçen mîdiyê ev dem. Ez dixim deynin Tê xeberoşê. Çawa deynin wisa deynin? Fark nake hema hêlekî tenê dagire bes. Demek ku dikere birincê ji nav dernakeve? Na. Wilo dernakeve lê binare. Navsa xweş xuya dike bi rastî jî dernakeve. Em bi hevra mîdiyê xwe tijî birinc dikin û dixine xweşxaneyekê. Piştî tijî dibe jî datînin ser agir. Mîdiyê ji bo baş bipije 20 deqil ser agir dimîne. Piştî ku mîdiyê me xweş
خشکی پاکش بو وجارجی ام هاتن کناوا میدی خود جکن برنجه ما یه بره کارکر آماده کربون دناوی برنجه دا گله کی تشتنه برنجه کی خشک پیجیا بو دور دا جمده میدیا یا ذکر و برنجه خو خستناوی پشتی وی مدانی سر خوشخانه پشتی خوشخانه مترجی بو مدانی سر آگر خاصی 15-20 دقیقه سر آگر کلیا و میدیه ما جبو خوارنه آماده بو بيت المشوار نجم ميديمه بيجيا ناوم بينن امنا بني بكر نفسك كيمرا انا ناقل پیشیه ملوان بنرم به پیشیه انا خوشک گوشتی خواه برادانه دوره گوشت خو بریدانه آها گوشت وان وقت سر خویاد که آره یک دامه بنرمه به وقت هم گوشتی خواه چقدر برادادن مضاف کرمه گرمه زده گرمه گرمه آگریجی است که گوشت خو بردانه آره گوشت هم وای خو بردایه اولو بله راستی خوش بیاد که او دنگی بینه بروشی بیته دنگ نار بچکته دنگ قشلاندن اویته اوانا بیته تمامه واته دنگ اکته بشتی که او دنگ ته میدیمه تمامه امنها امی بری تزگاه بدن میدیه خو تزگاه نزه آتولیهش خو آره بری اوه داره مبدن اوسا ev midyeci midye bere kuadına çekirin valvederine emeği viyajı dene kelek avan nosa آره bu sayıl ser minin yek vere bu xazet tutkari germiş bir tutkari sarış گرم و سار چاوا بخوازن دستت نشوته tamam hem çoğa valakın ام والا نکنه می زنا انا زاف گرمه انا والا نابه چاوا ام والا کنجی ام کارون سیاه باش بو چکیمی ام حالا کاریه بکن ها مولو دینن hem bile tevli evine de ها ولو ام ay داتين hiç kaz gelme زاف گرمه ما دستي معلمان دیه ha Pişti midyeme pijiya ji bo firotine medanî ser dezgehê midye gelekî tê hezkirin û tê xwarin jî. Burası temaşevan necam dikarin bêjin karê midyeyê jî di nav karên giran da cî xwe digire ji ber ku him beşî wî zêde ne him karkerên midyeyê serê sibê zû carna jî nîvê şevê berê xwe di nav avê ji wê derê midye ji binê bahrê derdixin û vî karê dema mirov bifikire serpiya tê kirin kedekî mezin tê da heye keda destê tê da heye ji ber wê yekê jî têra xwe karekî giran e lê karkerên vê derê debara xwe bi vî karê dikin kurdên ku li vê derê dijin piranî karên midyeyê dikin mirov dikare wisa bîne ziman me ji hewl da em karê midyeyê bînin pêşberî we heya bernameyê gidin dema xweş be.